Nêvî min Brahîmî Hemedî Mehmûd e. Ez xwedê def û zirnê me ji Kobanê Haretê Şehîd Hezîm a. Em spasiya belediyê dikin. Xwedê pêxember ji belediyê riza bê, saeta ê ku tê de şixulî giya xweş bê, tiştekî rind ji me re dikine. Halê me dor dixwazî ne tihar bû. Herqan û gemarê û havînê kelmêşan û hilmê yanî nê xweş dihat, me ti rehetî nedî. Xwedê pêxember ji belediyê û ê ku vî karî dike ji giya riza bê, saeta wan xweş bê. Daxwaziya ke me ji belediyê heye ku piştî va xedma qediya ji me re wa beqayê bikin, ziftekê çê bikin, em belediyê spas dikin. Saeta belediyê wa ku va kara kirî gî xweş bê. Hesxemînim va aretê me bere kerîz tune bû, gemar bû, alem îzaj dibû, kelmêş hebûn, millet îzajê dibû. Niha elhamdulillah belediyê kerîz anî hatî ji me re çê dikine, kê li ser beqa bikine, sere wê pê re beqayê çêkine. Xwedê ji wan razî bê, a ji me re çê dikine rind e, bereket bîrsin. Haretekî çê dikine elhamdulillah rind e, Xwedê jê razî bin. Kerîz zehmet bû wellahî, bê kerîz çetin bû. Na kerîz çê dibe ke îşî me gîşka bimeşê elhamdulillah, Xwedê îşê wan bimeşîne elhamdulillah rind e. Berê vê avê nisaxî jê çê dibû, kelmê jê çê dibûn, her tişt çê dibû. Na ku kerîz were av nemîne pak dibe, xweş dibe elhamdulillah. Em jê razî ne van miletî elhamdulillah rind e. Ew ker ew ê çê dikine, serfe sehî çê dikine.